Kurdistana. Bozdox, di warê Mela Ebdulayê Xerzî, e navêm Timoqî. Mela Ebdulayê Xerzî gava meriv tîne ziman, Tenê navkî nayê ziman. Nêrînkî kûr, hestiyarîkî xurt û ilimkî gelek ronkayî pê re hebû. Di zaroktiya min de jî em diçûn ser sivêrnekê xaniya em rûdiniştin, me li Mala Ebdulayê Xerzî godarî dikir. Dihatin li gundê me jêr digotin hewşa mêra. Yanî ciyê ku zilam tev lê kom dibûn, behsa siyaseta Rojhilata Navî dikirin, behsa rewşa Kurda dikirin, behsa hestê Kurda û netewî.